Dem baş, derengiya şeva derbasbûyî li taxê Çarbax ya bajarê Silêmaniyê sê otombêl hatin şewitandin. Polîsên Silêmaniyê jî ev nûçe bûyên artê piştrast kiriye û ragihandiye jî ku heya niha li ser bûyerê kes nehatiye girtin. Eşkere jî kir ku nayête zanîn ew ê bûyerê peywendî bi bangêşa hilbijartinan ve heye yan jî ne. Hevdem peyamnerê NRT li Silêmaniyê ragihand her şeva derbasbûyî li taxê Şêx Mihêdîn ya Silêmaniyê marketek hate şewitandin. Jalekê din ve şeva derbasbûyî li Cada Îskan ya bajarê Hewlêrê jî girjî û alozî di navbera alîgirên Partiya Demokrata Kurdistanê û Yeketiya Nîştimaniya Kurdistanê dirust bûn û di navberê jî de teqe jî hate kirin. Heyatê peywendiyên pkk û hikûmeta Tirkiye berev alozbûnê diçe. Hevdem jî parlamentereke Partiya Aştî û Demokratî BDP radigihîne, mafê tu kesî nîne bêjîtin bû pkk vekêşana gerîlan sekinandiye. Ajansa Firat belav kiriye Sebahat Toncel. Parlamentara BDP'ê di civîna rêkxistinên hizba xwe li Stenbol ragihandiye, Ew di niha de pêwîst e gotûbêj li ser bê kirin siyasetên Partiya Dad û Geşepêdan AK Partî ya desthilata Tirkiyeyê nek helwîstên pkk. Parlamenê Iraqê îro rûniştina hejmara 18 bi serokatiya Usame Nuceyfî bi berebûna 224 parlamentaran encam da û tê de gotûbêj li bara budceyê parlemanî bo sala 2014 hate kirin. Jê derekê ji bo Sumeriyê News ragihand ku di rûniştina îro de destketiyên parlemanî û lîjna parlemanî yên hemîşeyî li xula duyem ya hilbijartinan xistine ber çav. Lîjna Asayîş û Berevaniya Parlemanî Iraqê jî eşkere kir ku Iraq yekem wecbê balafirên serbazî li curê F-16 ya Emrîkî li dawiya sala 2014 pê dike. Di daxuyaniyekê de bo rojnama Al Sabah, Hesen Sinêd, Serokê Lîjneyê ragihandiye ku li gorî evê girêbesta ku pêştir deselatdarên Iraqê di gel rayedarên Emrîka sebaretê kirîna evan balafiran vajo kirine, pêwîst e Amerîka bi çend wecbeyekan evan balafiran radestî Iraqê bike dibêje jî yekem wecbê balafirên serbazî li curê F-16 li dawiya sala 2004 dê bigihine Iraqê. Çend jêderekên pîşesaziyên Iraqê radigihîne weke xweberevkirinek ji egerê her hêrişeke tola jêvekirinê eger Wîlayetên Hevgirtiyên Emrîka gurzên serbazî li Sûriye biweşîne. Hikûmeta Bexda û hejmareke kompanyên naftiyên biyanî di niha de kêlgehên naftiyên zebelahên Iraqê kar dikin bi jivanîna rêawayên emniyên dijwar bigirine ber. Ajansa Reuters ji zarê evan jêderan belav kiriye ku ev kompanyên biyanî Piştî kêmkirina hatinûçûna karmendan kiriye li nava bajaran dibêje jî hemû yê şiwana bi civanîne di vî demî de hejmara karmendên xwe li Iraqê kêm bikin. Bi mebesta komkirina zortirîn piştevaniya hevberên xwe yên Ewropê bû lêdana Sûriye Wezîrê Dervê Amerîka li destpêka geştekê îro gihişte Vilniusê ya paytexta Lîtwanya. Ajansa Rojnamevaniya Fransa ji zarê berpirsekê Wezareta Derve ya Amerîka eşkere kir ku John Kerry bi jivaniya îro bi awayekî nefermî û bi cuda digel hevberên xwe yên Ewropî bicive û dibêje jî di niha de nakokî heye di nava Yeketiya Ewropa seberetî weşandina gurzên serbazî li Sûriya. Her şad û bextewar bin.